Oturumvelene böwêne beşara Esed Serokê Sûriya wan çekdaran vedguhozin ku di heyama 4 salên şer da şerê Esed kir. Belê dawî car şan û Helepê bi serketina Supayê Sûriya û hevpeymanan dawî pê hat. Prosa veguhastina Akincî û çekdarên opozisyonê li Rojhilatê Helepê bo parêzgeha Idlib dest pê kir ku di sê qonaxan pêk tê. Li destpêkê birîndar û pêkgeftiyan paşan çekdaran û malbatan vedguhasin. Prosa çend rojan derbas dike. Li gorî Wezareta Beravaniya Rûsya dibe 108,000 kes berevdeverên aram bên veguhastin. Saziya Sexlemiya Cîhanî ragihandî di qonaxa êkê da bi 21 pas û 19 tirimbêlên hawar hatinê hejmarek ji çekdarên opozîsyonê û welatiyên sivîl yên Rojhilata Helepê bi cê dihêlin. Piraniya ew xelkê tê veguhastin û dibîne ku çarenivîseke baştir ji Helbê nayê çavirekirin. Li eniyeke şer bû eniyek û devereke dinya şer tên veguhastin ku parêzgeha Idlib. Di demekî da di van çend hefteyên dawî de Helepê bala cîhanê ketiye ser. Belê parêzgeha Idlib jî bûye armanca balafirên Supayê Sûriya û Rûsya û çendîn kes di bombebaranên vê dawiyê da hatîne kuştin. Hevdem digel pêşhatên bileziyên Helepê. Beşar Esed Serokê Sûriya pirozbayî li xelkê Sûriya kir ku hêzên wan Helep kontrol kiriye û gotiye ew îro li Helep rûdide dîrokê durist dike. Şêrmendan û nêrên netewên hevgirtî bo Sûriyayê derbarê Helepê dibêje neviyên berî 400 sala karkirin ji bo ku bajarekî bi xwe durist bikin. Belê neviyên niha di heyama 4 sala da bajar wêran kirin. Can Egelin dibêje jî Helep bo heyama 3000 sala şaristaniyetê pêşketî ya cîhanê kir. Belê cîhan nekariye alîkariya Helepê bide demekî de pêtivî pê bû. Di rûjineke civata asayişê de Samasa Power nûnera Amerîkan netewên hevgirtî ragihand Helep di çar rêza bûyerên cîhanê û weke kîmyabarana Halabja. That stain our conscience decades later. Halabja. حەلەب دەچێتە ڕیزی ئەو ڕووداوانەی کە چوونەتە مێژووەوە کە دەیان ساڵ هۆشیاریمان بەرەو دواوە دەبات. حەلەب دەچێتە ڕیزی شارەکانی وەک هەڵەبجە و ڕواندا و سریبرینکە لە بۆسنیا. رووسیا و ئێران و سووریا تۆمەتبارن بەوەی لە حەلەب دەگوزارێت و دەبێت شەرم بیانگرێت. هەرچەندە شەڕێ سووریا کۆ di salên 2011 dest pê kir li piştî salekê çirîskên wî şerê gihiştin Helepê. Belê ew şera bi giranî li ser wî bajarê û Akinciyan ket û jêrxana aboriya bajar ji nav birin.